Aliyê urfî de jî tê lê bidêrîn. Dema ku zimanek, çandek ber qedandinê be, xwedîderketina wê li gorî min îbadeta herî pîroz e. Çima îbadeta herî pîroz e? Çunku yani em bijîn min gotî aliyê olî bile tu lê binêrî dibêjî kî kesê em xuliqandî em herek zimanekî xuliqandine ne wisa? Rast e. Yani dibêjî kî Min dikarî ez tenê zimanek ji we bidim xuliqandin lê min her zimanî hûn dane xuliqandin. Demekî girîngiya her zimanî heye. Her ziman xwedî taybetmendiyekî ye. Divê her ziman jî vê taybetmendiya xwe bizane bide jiyankirin. Yanî min gotê aliyê civakî, ehlaqî, urfî tu kîjan hêlî tu şîrove bikî xwedî derketina vî zimanî, xwedî derketina vê çandê kedek herî pîroz e. Ji bo navê ez dibêjim. Vê hêlê de em te pîroz dikin. Spas dikim malî ava be. Xeberê te re serkeftinê dixwazim. Te got işte yanî mabesta min ew e ez bikarim vî karî rê de bibim. Kî berê em dest bername bikin jî te got gotinekî ya min a kevin hebû min berê niha jî gotiye dengbêjî tenê ne karê kala ye. Ne karê kala ye. Yanî ciwan jî îro heger ku em bibêjin hezkiriyê çanda xwe bin. Gelek gelek bi xweş û gelek gelek daha bi bandor jî dikare stranê dengbêjî bixwîne. Spas dikim. Ana ez dixwazim ji ciwanan re çend tişta bêjim. Belê. Ez piçûk bûm gava ez 14 15 salî bûm teyî min got min dest bi dengbêjî kir were min bi xwe bi xwe dilûrand. Min ew çax min qê digot dengbêjî karê kala ye min digot Nikarin bêjin zarê piçûk, gênc nikarin bêjin. Sparî derbas bûm ez fikirîm li ser. Min got van kalê dibêjin dengbêjî zeman kew jî ciwan bûn. Mera were emrekî 50 60 salî dî mera nikare dest bi tiştekê demekî vana di pêşî de dest pê kirine. Ya ciwanê me niha gere rind goy xwe bidin karê dengbêjiyê. Gava goy xwe nedinê nabe. Hinekî xortê me hene stranê îngilîzî. Ka îngilîzî jê fehm jî nakin. Dengbêjî tiştekî herî baş e. Me re godar bike. Min ez her gav jî divê me niha jî bêjim. Dengbêjî ji bo min mîna antîbiyotîkek ye. Mîna dermankî ye. Gava ez li serê me bêşê ez ser serê xwe bêjim derbas dibe. Cîkî min bêşê, rihê min bêşê ez ser bêjim derbas dibe. Yanî wî tameta xweş Xwedê dayê me. Aş dike yanî westa êş wê êşê mirov di bijî bîrkirin. Weke terapiyekê dibêjin. Taybetmendiyek wisa heye rast e. Belê belê. Pir terapîkî baş e. Mesela bavê min jî gava nexweş dikeve di nava ciya de bi xwe bi xwe dibêje. Ez jê dipirsim çima tu dibêjî divê min rehet bike, divê bêhna min dertê pê. Yanî ji min re wisa tê. İşte jî heman awayî ye. Em stranek dît, reklamek dît dest pê bikin, bibêjin û piştî wê em ê carê din sohbet bikin. Baş e. Ser çavê, ser serê. Kîjan em niha bixwînin? Em ê bêjin Dîlberdînê Dêrika Ewranê li ser gundê me hatî nivîsandin. Şakiro ser gundê me gotiye. Belê Kerem can. Dîlberdînê wezê çûme Mûşa şewitî Dêrikayê la ser Ewranê. Heyra bilê qîz û bike derke meşane ser kanîkayê. Lê kal ozmanê Heyra binê xort û bengê dêrikê çek û sîlaxê xwe li dane min got xort noyîn ku da diçin. Digot xalo tu nizanî qîz û bûkê gundê me meşiyane ser kanîkayê lo kal ozmanê. Em ê îro herin bi qîz û bûkê gundê xwe da derbas bikin demê vê dewranê Here hay lo dilo lo direzîlê li min ê. Dîlberdînê me got ez ê bi destê te bigirim Te bavêm şemla gajonê şemla gajêrên Mala Eliyê Feleme ji mêra zêde ye. Didî keçik digo lawko agirê gulê bi mala bavê te nekeve û mala Eliyê Felemez te nezanî bêbextin bextê Elîkayê loqe tenê Tiyê bi destê me bigirê me birevînî bavê wan zara şewitî malê Ehsan Begê Mêrika ji berê da mêre mêwan perwerin ca binê rejê varda. Çoqa mal û milkê wî heye temam lo xirayê ye lo min û te Here hay lo dilo lo di rezîlê li min ê. Dîlberdînê min go ez ê çûme Dêrika Ewranê lê li tepê Qîzê min e got kilê sibhan golê mekşîne belek çava wele sed yazixe lê çavê te Ca ti qasegî rabe ji gundê holê were gundê me yê wezê bejna zirav sûretê sor sosinî bibînim. Heş û aqlê min sala par vî çaxê da temamê lê tev li cemê. Hela binê reqî zibûkê dêrikê kilê sibhanê golê kişandine belek çava. Ji êvar da çavê xwe ji min re diqirpînin wezê ji wan re divêm dûrên herin dosta min welatê xerîbê lol benda min ê here hay lo dilo lo di rezîlê li min ê oy Saet xweş. Te got Şakir û ev stran ser gundê we nivîsiye. Belê ser gundê me nivîsandiye. Peki ez vê bêjim naveroka wê qasê têgihiştim. Hem aliyê de behsa mêrxwazî, mêrbaşiya hina jî dike û nebaşiya hina jî dike. Yanî ev aslî em bijîn ahenga ku ya civakê ye, rastiyek ya civakê her tim tu kîjan gelî tu lê bigerî rastiyek vî awayî heye. Lê belê mesela em bijîn dema ev bûyerên he taybetî aliyê Kurda de strana de dengbêjiya de gelek gelek zêde derdikeve. Yanî behsa mêrxwaziya gelek kesa jî dike û ne mêrxwaziya insana jî gelek dike. Yanî aslinde îro tu bifekînî dema gotina dibêjî ya başî û nebaşî. Başî û nebaşî. Her du we bi nava xwe de baş dê hewandin. Çima wisa dibêje zanî ana gava nava cimaetekî de nebaşiya mirovekî bêje ew mirov difikire boy xwe baş bike. Aslinde bo wî mirovê baş bike wî dibêje di nava cimaetê de, di nava kilamê de. Piranî wisa çêdibe boy ew mirov xwe baş ke. Ê zaten ê baş boy merteba wî zêde be pê de. Rast. Ji bona wî dibêje. Yanî kilamekî gelek xweş e viya Şakiro gava qîz direvîne tê gundê me. Derbasê Dêrika Ewranê ji me gundê me divênê Dêrika Ewranê girêdayiyê Ewranê ye. Ji ber wî dibêjin. Qîz direvîne tîne gundê me li dev dor wê gunda kes wî piranî nahewîne. Ji wir Şemlaga Jorên Şemlaga Jêrîn divê ji gundê ser destê gundê me ne. Li wir jî derbasê wir dibe li wir jî mala Felemez divê wî xweyî nakin. Derbasî îja jêr dibe gundê me dibe, gundê me wî dihewîne, îja li ser gundê me kilam de. Armanca min a herî zêde li vir jî hinekî xorta, ciwana bi dengbêjiyê bidim nasîn. Û ez piranî hevalê hevalê me yê kurmancî rind zanin, dengbêjiyê rind zanin, piranî bi wan re nagerim. Ji ber çi bi wan re nagerim? Ew zaten zanin, ew di rêya xwe de ne. Ez dikevim nava civatê ê nizanibin. Wan pê didim naskirin. Mesela civatek hevalê min li vir hene nêzî de panzdeh heb in. Gava ez teze ketibûm nava wan, min dît ke qe kesekî bi kurdî naaxive. Giştikî bi tirkî diaxivin. Hay hay gumana wan ji dengbêjiyê tune ye. Min xwe avit nava wan. Ana giştikî bi hev re bi kurdî dî diaxivin. Herî xweş ew bû. Di wî re îja giştikî dengbêjiyê baş nas kirin. Serî de digotin em dengbêjî godar dikin lê em goy xwe didin meqamî. Dengê yekî ne xweş be em godar nakin. Min çi hîmê wan kir, dengbêjî ne tenê deng e. Dengbêjî gotin e jî. Me re fehm bike. Eger gava te ji wî fehm nekir, tu goy xwe bide meqamê heta cîkî te diçî. Cîkî şûnda tu aciz dibî. Gava tu goy xwe bidî gotina te dawiya wî kilamê ji mereq dikî. Serî de çi bû, dawiyê de çi bû, di ortê de çi bû. Yanî viya wisa berdewam dike. Civakek ne xwedî maf be yanî statuyeke civakekê dema ku nebe yanî rast e nava wê civakê de kesên li ber xwe didin yê hebe her tim jî heye. Lê heta civakek statuyek ya xwe bi saz neke saziyên xwe avahiyên xwe pêş de nebe ava neke tu bixwazî nexwazî ev qasî hê bên jiyan kirin. Yani qedr û qîmetê wê çiqas hinek a kesa ve bê zanî, hinek aliyê ve bê zanî jî lê li gorî wê hinek rewş dernakeve holê, ew kêmasî xwe dide. Qîmet pir ji dengbêjiyê tune. Qîmet çawa bêjin tênê godar dikin û derbas vin diçin. Nabêjin em ji bikaribin ji bo van dengbêje çi bikin. Ne ji bo dengbêje, ji bo dengbêjiyê em çi bikin. Kesekî piranî li ser viyan nafikire. Yanî mirovê mîna we baş we programê ha çê dikin. Xwedê ji we razî be înşallah. Ka ji bona we kesên ku naxwazin fêm bike em kilamek dî bibêjin baş e? Erê, erê, ser çavê min. Eman eman şêxa delal ene şêxim la kone dewrêşim herelê gulelê ax herelê elê way way. Me got ez herim Diyarbekira şewtî kêrek ji kêrê qesabiya bînim ez ê bînim bîno lêxim serê dê lê lê xwe qelê wêşim here lê lê wa ax here lê here lê here lê here lê here lê lê Şêxê tu dilalî oy oy. Eman eman şêxa delal. Ew çi dara lê derê wer ve dawa here lê lê wa here lê lê way wa Wele wê darê pelê xwe diweşand û revine zêm lo ser min û te ye da here lê lê way wa. Gizê catib nêre şeytan û eyanê gundê me pir û pir gelek in. Dawê var da cilê mala te li şêxa delal lê fesad yê rayê here lê lê wa ax here lê here lê here lê here lê here lê lê şêxê tu delalî oy oy ha hay. Saet xweş. Rast kim maliya baba. Şêxa Delal. Şêxa Delal qediya. Ez bibêjim pirsek wisa tu bibersivîne em carê dî herin kilamek dûsa zû bibêjin dest pê bikin. Yani em bibêjin nava dengbêjê ku te guhdar kirî de herî zêde wisa yê bandor li ser te kirî kîjan dengbêj bî? Serî de dengbêj Şakiro ye. Em dû re bêjin Tahiro, dengbêj Tahiro ye. Pir milet wî goda nekirine lê dengbêjekî ji bo min em tey dibê tirkî dibêjin mükemmel. Erê erê. Ji bo min pir xweş e dengbêjekî. Tahiro heye. Ew jî li hêla we disetkine ger. Erê ji Milazgirê ye. Milazgirê ye. Milazgirê ye. Û apê Huseynê Mûşê heye, Huseynê Orginosê ye. Erê erê. Û lay wî Cahîdo heye, dengbêj Cahîdo. Vana giştkî zaf kêfa min ji wan re tê. Û li aliyê hêla Mêrdînê Keremê Oxçiya heye ji wan aliya. Wan dengbêja jî ez godar dikim. Ew jî gelek kêfa min ji wan re tên. Em van dengbêje ê kevn in gere kêfa me ji hemû tê lê ê serî de vanan e. Rast e. Ne yekemîn yê saherê zêde bandor ser mirov dike he yê hebin yanî ji xwe tiştek xwezayî ye jî yanî em bibêjin ne tiştek wisa aliyê neyînî min nika şîrove bike yanî her dengbêj jî mirov dikare guhdar bike lê hinek dengbêj hene maqamê wa bi xwendinê wa çêtir bala mirov dikişîne. Ji bo navê tiştek baş e ne xirab e. Kam kilamek dî herinê. Em ê kilama Heylor Osman û Lawo bêjin. Kerem ke. Heylor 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 ah heylor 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 Osman Alri Heylor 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 Osman Alri Osman qurba wezê dikim dilorînem Ez derguşal ber pêsîra xwe dimejînem. Wele wezê roy sê carî ke Osmanî kê dilê xwe nebînem. Ez emîna gura serê çiya axar dînê. Ax helor helor Osman alirî. Osman qurba ez veke delawke Ax me didine Weleke ku qurba navê yekî Tewrate lo yekê dine Wele mîla berşeveqê dengekî li min tesîr kir, min qê got Osmanîkê dilê min e. Min nezan bi kotî heramê miskînê mêrê min e. Wele mîna Ezraîlê kulê were ser rihê min e. Osman qurba we zêdakî bikim. Ax tu bê amîn La godîna min ku ez ê dakî bikim Ax tu bê amîn Mamoste qurba belkî kevrê dora dêra gundê me xirab e Ax re benezim lo bibe camî. Ez bi mirina bav û birê xwe razî me, ne bi xewka ne av nevînê, ax vî pismamê Here heylor heylor, ax heylor heylor, heylor heylor heylor, Osman olur Ha. Tu her hebî, sera te xweş be. Spas dikim. Dengê te her tim, her tim wisa bila zindî be dengê te xweş be. Ez barim te got sermayî jî ketim, hinek nexweş im jî. Ez zaf nexweş ketim. Ger ku ew nebiya sedem wê çaxê Daha xweş bû. Yê xweştir bûbûya. Wele daha xweş. Pirsgirêk nîne. Hevalê mîna te ciwan ku dengbêjî ve danûstandin dikin, eleqeya wan ser dengbêjiyê heye. Ez teqez dibêjim cara duduyê jî em ê gihên hevdu. Yanî bernameyek cudatir jî em ê hev re cara dî bikişînin. Ew baweriya me heye. Li vê carê ger ku derfet hebe em werin gimgimê bikişînin hê xweştir be. Ser çavê min, ser serê min. Ê ji ber wî gere em bêjin di vira de dengbêjê ciwan xwe veneşêrin. Rast e. Ê hene hinek hene divên em dengbêjê mala xwe ne. Xêncê mala xwe em cîkî nabêjin. Wisa nabe. Gere xwe bidin nasîn. Nabe. Yanî mirov dengbêj be îro dengbêj bi çi dibêje vê mirov pêşî guhdarî wê bike. Berî niha te got ji te navbera xwe û hevalê xwe dema ku em dirûnên em hinek wê sohbetê jî dikin. Dengbêj çi dibêje? Niha dengbêj naveroka çîroka ku dibêje stranê de Em çîrokeke wê stranê heye. Bûyerek ya hatî qewimandî ku bûye stran. Bûye kilam. Heta roja me îro hatiye. Ji bo mirov fehm bike. Yanî mirov nayê wê wateyê. Eger fehmkirina wê gotinê, wateya wê gotina mirov bizanibe, divê mirov bizanibe kî ew dengbêjî ne tenê ya mala mirov tenê de ye. Rast e mirov dengbêjê mala xwe jî be, lê bila mirov dengbêjê civaka xwe jî be, gelê xwe jî be. Heger mirov wisa wê hevsengiyê bide avakirin, dengbêjî ew ê hîn xurttir, hîn baştir be. Ji bo civaka me jê baştir be. Gotinê tê dawî ez ê bistînim, demê me zêde nema. Spas dikim mala we ava be ji bo hatina we, ji bo mêvandariya we gelekî spas dikim û ez dixwazim hinekî mirovê me bira ser dengbêjiyê qet tiştekî nikaribin bikin jî bira guhdar bikin. Qet tiştekî nikaribin bikin jî. Spas dikim ez dixwazim wana bêjim. Em jî gelek spas dikim. Belê bernameya Awazên Zêrîn wek destpêkê Wî xwe dema xwe pênaseya xwe kirî got ji min re dibêjin dengbêjê modern. Em jî wisa pênase bikin dengbêjê modern bi navê xwe yê xweş Berken vê hefteyê li ser ekranê we bû. Ji xwe anî ziman ji Gimgimê ye. Em jî hatin Amedê ew jî hatî bû Amedê em li hev du kom bîn. Bernameyek baş û xweş ez dibêjim me li dar xist. Stranek dawî jî em ê guhdar bikin, em ê wisa zaten xatirê xwe bixwazin. Heta bernameyek dî, heta mêwanek dî bimînin xweşiyê de. Bila her tim guhê we de, dilê we de qêrîn û awazên dengbêja kêm nebe. Em her tim vê gotinê dubare bikin. Kerem ke em kilama dawî kîjan guhdar bikin? Serî de ez çend gotina ser kilama dawî bêjim. Kilama dawî dayikekî diçe ji lay xwe re qîz dixwaze. Êtîm e lay wî. Gava diçe qîz dixwaze li serê çiya gul lay wî dixwinê. Li ser lay xwe gotiye. Berxê te me nale bi delalî Karê te me nale bi delalî Berxê te me nale bi delalî La dayka te digiriya va hêsrê çavê dayka te da dixwarê lao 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 way way. Lê lê ji bona Xwedê ez min ra nevê negrî negrî bêje bigrî bira herdu çavê serê te kor bibe. Bira herdu çavê serê te kor bibe êdî te sifetê kesî nebînî xêncê berxê xwe li dinyayê Berxê te me nale bi delalî. Hevalo hogino min got zêrim deşa jorên ji êtîmê xwe re bixwazim qîza axan û bega wezê berxê xwe sala wîsa ji xwe re têkim zava ca binêre do êvar da xûna berxê min mabû ser kevra ser zinara şevanî vê şevê li gundê êvar toyê bûbû şîna giran ax lê na gundiya Gundîno hela werin malîno hela werin Binêrin li halê min feqîrê min hêsîrê min nemayê Ji êvar de gurê serê çiya ji bona min giriyayê Ca tim nêre êvar de gava min xûna berxê xwe serê çilan û çiya diyo. Wî kurê heywanê şerefê Xwedê de zimana tê. Got dayikê marûmê min nizam û dînê min nizam û. Ger min bizanviya berxê tevtayê bi tenê ye. Min ê nexwara sala wîsa camnê re di heftê jikê me hene. Wezê ji bona te têkim qurbanê camnê re tiyê dergê ez ê belek çava nebarîne xwarê. Ax wele wezê bigrîm bîle wezê bigrîm Wezê her du çavê xwe kor bikim ji bona berxê xwe yê wezê bigrîm Dinya lîka derewîne cav nêre sala wî sal vê dinyayê ji kesî re namîne Ez ê çawa xêrê ji xwe bibînim îro şûnda wez nemînê Ha.